Roja xêr temaşanin hêja, dîsa rêza programê me li bajarê Yaroslavlê berdewam dibin. Em îro jî bûne mêvanê apê Siyabend, Siyabend Elo. Apcan em razîbûna xwe wetînin ku me qebûl kir mêvandartî. Helbet em hinekî destpêkê de ku cimatê re jî eyan be behsa we bikin. Hûn ji Ermenistanê kîjan gundî ji çi malbatî ne? Berê ewilin û serçavê mat me. Xwedê çavê xwe ke. Temamiya çavdê kanala Laliş TV ye. Saya serê remetiyê Mîrzê Apê Çolo, Rema Şîxa Dîlê ve, Mikanî Cinetî ve. Ew Laliş TV neynika Êzdîxanê temamiye, temam jî dinêrin, temam jî pê re şad in, firnaq dibin. Wekî ne ez bona serhatiya xwe, bona ewa xwe dikarim çend giliya bêjim. Belê, kerem ke. Ez ji ya xwe bûme sala 1953 Gundê Gêçilê bêjim qez, qez ne rast e, rayona Hawtê Mîranê gundê Gêçilê. Belê. Berê xwe re bêjim min koma diha wira xilas kiriye ez çûme şeherê Rewanê. Wira jî çend mah wisa ketime hînbûnê, pey hînbûna xwe çûme Ev şêwekariyê ne zararê me de ji şêwekariyê. Rûskî dibêjin xudojnik. Bele. Nîgar kêşê ji dibêjin. Yan şikilkêş. Şikilkêş. Şikilkêş ew yek ne rast e. Hinek dibên şêwekar hinek dibêjin corekî mayîn lê heyne se. Hûn ê bizan bi navçe pêşeka we ye ji we rintir kesê nizan be. Paşî wê ez çûme eskeriyê. Eskerî du salan hat me vira Tivêrê evê Tivêriskoyê û hema şeherê Tivêrê rot aviya çeyê wira me qulix kiriye. Paşê qulix kirinê du sal du salan du salî qulix kirinê ez hatime dîsa şeherê Rewanê çend meha pey wê xebata xwe çûme pey hînbûnê û hatime qebûl kirinê. Wira jî konkurseke mezin bû. Tu xwe zanî konkurseke mezin bû. Konkurs bû ez Sweterê çûm wira pê ser tabilî tabilseyê navê xwe min dît ez şa bûm. Der hatibû qebûl. Wira gelek gelek heta wira kursa me de wekî ez bêjim 20 merî bûn. Ji bona 20 merî 200 merî ewan erzê wan hebûn. Bona Neyca xwe xwe cem xwe texmîn ke çi konkurseke mezin bû. Bele. Neyca berê xwe re bêjim ev hemî hînbûnê jî ya lê hînbûnê ez rind hîn bûm. Hîn bûm. Rîsunik rîsunik jîvopîs kampazîsya ew hersik pênc bûm. Pênc pênc. Dîploma xwe wira heye tê de heye. Bele em na bizvirin ser vê kitêbê. Berê xwe re bêjim min rind ez rind hîn bûm. Hene pay ne pêşê mêre. Ha elbette mîro behsa te dikim. Îja dengêm gele cî bela bû. Bele. Cemalek heye xwedê bê wî neke Novosibirskê nizam nas dikin na. Bele. Heykel çi heykela çi. Erê ay aferin. Ew ew jî ew bonan bîst got Temama pay da got rîsûnoka te gelek qewet ge. Rastî jî qewet ge. Nexwazim paşê payî ne pêşê mêre. Na na em behsa te dikin abicam. Elbet şikil jî hene îzbatî ne berçavin. Îca min xelas kir timo re bêjim salekî salekî min ders da rayna eşterekê. Mektebê de? Mektebê de, şkolê de. Paşê de edî ew hindik bû. Aylixa me hindik bû em edî derketim edî. Issa jî vir de wê de edî ketime xebat matê başqa. Zar jî hîngê wexta hîn bûm edî du zarên hebûn. Ez zû zewicîm çi rast rast. Lê ew min rast nekir alîkî wan. Alîkî wan rast bû alîkî wan rast nîbû. Bona xwendinê gere pêş de biçime hey pêş de biçime. Nêta me hebû wekî biçe ma akademiyê evê Pîtêrê Lenîngradê. Îja hesa jî nata stendê nefer giran bû ev giran bû nîdî. Apsiya bend helbet em bêjin wekî wan sala hêna Sovyetê kultura êzdiya jî pêş de diçû nivîskarê me hebûn hezar derece pirs lê hema beşa şikil çêkirinê de şikilkêşê de gelekî kêm bûn. Elbet hezkirina wê zarokê de hebû û mezinê wê ça qebûl dikirin ku hûn evî pêşekî de mijûl bin? Rame miriyê me temam e, bavê min rahmetî serwext bû bûyer va. Digot pey xwendina xwe here. Ez hingê diçûme hin te gunda ber ve xwe jî diçûm. Ber pê jî diçûm. Alikî diçûme şkolê defter bin milê min de bûn. Ew ê ber pêz. Yek peyet kir yê dinê dixwend. Alikî çavê min pêz bû alikî defterê bû. Yani ew problem nîbû wekî gundanî dikarî karê xwe malê jî bikî û xwendina xwe jî pêş Erê na heta koma daha gelek giran dibe ne? Bele. Erê ya çelte jî min çêkiribû ez çelte derdixist defe carkî kîjan min lazim e ew dixwend. Dixwazim bêjim wekî hezkirina wê jî. Hezkirin hebû. Îca dewxta em zarokê jî diçûne çê min ew peyzaj didîtin, ew çiya didîtin, ew banî didîtin, ez peyê geliya dibûm, gelek edî min begê min kir. Ew hezkirin kete dilê min êdî min dest şekilkêşê kir. Belê yanî min dîna xwe da dilbet em bêjin ev kitêb jî hatiye neşirkirin. Em bibexşîne dîploma min vira heye ez niha bêjim. Ovanê. Lê vira gele yar yarkî hatiye çêkirin êdî. Ovanê. Bi pêvî dîploma xwe teslîm kiriye. Helbet cimata me wê serê ekranê xwe jî bibînin. Ez divînim gelek we xezalî şikil kiriye, yanî pirî roda şikil kiriye, hezkirina we. Peyzaj in, binûşine. Bele, bele. Yanî ewa beşek bû ji nîgarkêşiyê yan ça bû wekî ma ev ev beşa we hildayre? Balku yanî gelek hene sifeta. Na, kompozîtse ji, eva kompozîtse. Bele, eva. Ji emrê, ji emrê Êzdîxana çi ye? Erê, bira me dikarim ez dikarim şiro vekim. Bele. Bira borê dixin, borê dixin, kolav çêdikin. Eva yê ortê ew nevî wî ye. Kone. Bo. Erê, eva nevî wî ye. Kalikê destê xwe daye ser, çadrê eva wî ye. Hîn dike yani pê jî. Yani hîn dike hîn jî peymayê wan e. Bele, Ev bele. kurê kalik e wê de jî pilanan dida vira ser ev ê dew dikên. Bele, bele, bele. Dew dikên vira jî emrê teze vira nîşan dike natürmort e, qatix e, lavaş e ew e. Nû peyzaj e ew wisa. Yani ev xêlî. Şiro vekirda wisa pê çend giliye wekî. Û hemû şikir jî isa wira ewa wê heye. Belê, şirovekirina yani fikrê wî heye. Belê, belê. Gelî fikrê wî hebe. Helbet yani em hergê binêrin rastî jî di van pêşeka de êzdî gelekî hindik mijûl dibûn. Lê Ana me de kêm bûn. Niha ka jî texmîna min kêm bû. Niha ka jî. Xwe xebatê nagirin çimkî divên birçîbûnê bikevine birçîbûnê. Yani aylixayê aylixayê tune. Erê. Lê lazim e ne em em çi hema miletî de. Nivîskar jî lazim in, ew şêwekar jî lazim in. Hemû tişt lazim e. Na vê evê qurnê de hemû tişt lazim e. Bele. Helbet pêşengê we hebûne, we şiklê xwe cîkî daniye, cemaet hatine dîtine. Erê vira Yaroslavê de me ew pêşenga hatiye derbas kirine. Çend şiklê min dîsa ha bilasne ez çadê ma ma masna selim me Sisayuzni Výstavka. Aha. Heta niha ka dîsa hûn mijûl in yan dî we betal şikil dikin? Silametî saleke dinê dive sîsaliya avşîna me. Bele. Ez ê vîstavkayê jî hîngê vîstavkayekî jî vekim û xilas. Emrê min jî 72 sal e. Heta heta hîngê dî erê. Heta niha hîngê Xwedê rehm e. Heta niha ka hûn dîsa çêdikin şikil? Erê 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 erê. Yanî hezkirina we betal nabû. Heye çi. Lê dîsa nevî we komê de kes heye ku dîsa hezkirina Tune. Başî min nizam ev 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 min navê çi ye? Kî kîstê min ew xolos molos ew kê re bimîne ew çi nizam. Helbet em hêvîdan wekî wek muzeyekî bê çêkirin kî derê bê xwaykirin çimkî rastî jî gelek şiklên qîmetlû ne û dîrokê behsa we bike yanî derbas bûyî 100 sal 200 sal şûnda dîsa bê behskirin. Helbet mesaj jî me dît niha cemata me ser ekrana jî dibînin wesa jî dara rikne çêkiribû we xaxa pê dest dixe çêkiriye. Erê û wan e. Bele. We xaxa dara rikne ye Rame miriyê me temam ama apê min rahmetî edî emrê mezin bû min. Dî hêdê dî lê distend dî. Min got dî axir oxir ez ev jî emrê xwe de cîbîne wê çiwa be. Ez ji kê pê bihesim çi cûre wê bibe. Yanî nav kê kurê kê ye ça giş kurê. Lê ça îja min xwe xwe pêya xwe çêkiriye kompozîsya xwe çêkiriye. Bele bele. Evî em bêjin min re gotiye wek çiye çî ne lê ev baxa olkê. Erê de femdar ya wê dî ew şikil kêşe wê ye. Mane. Abi can, tomerî em hergê binerin rastî jî em dibînin êzdî me derketin Rûsyayê piştî lûşandina Sovetê pêşda çûyînekî mezin hat bona êzdiya xandinê de, kar xebatê de. Pey ticaretê çûye, pey evê çûye, core core hene. Mele. Vir Yaroslavê jî em dibînin şikir dîsa pinkê êzdîxane gelekî pêş e hûn zû de ve hatine Yaroslavlê hûn ça hewilîn vira? Şikir em dibînin îro baş e. Baş e şikir. Şikir mala Xwedê. Ewledê we jî serkolxê ne. Kurê min Xwedê mirazim kira awa deputat e yek dîsa ser ewa xwe ye qulxa xwe ye xebata xwe ye. Helbet we rê danî ber ewledê xwe yekî xandin. Neviyê min ya li qîzên de yek Prokuror e yê yê dinê temam ji ser xwe ne. Dixwazim bijim olka me temam jî ferasat in. Helbet ji we hatiye we we xandin hez kiriye sa jî derbazî ewledê xwe kiriye ne ekî xandinê hez kiriye. Diqeme ji xûnê xûn dikişîne. Xûn dikişîne. Lê helbet hûn hatin problem tune bû bin. Problem hebûn. Problem hebû. Dîsa dibêjim reme miriyê me ve Arsên Polatov hemî hûn nas dikin. Me cîkî xeber da ser şînê xwe de şîna nede bira şaye bide. Got Siyabend got te texmîna ez dikim te têrlê mêjan xilas kiriye ne? Got na çi dikî lê? Pey şixula xwe çi? Min got na Arsen. Got ça? Got ez careke nevîn wekî Nevînim, nebêm wekî tu pey xebata xwe neçî. Paşî wê yekê ez hatim min xwe re başqe mewek çêkir. Mîna evekî mîna vagon çîkekê. Ev ça ev masterskaya. Çêkir derbasî wira bûm ji wira jî hêdê dîm dest pê kir. Helbet we behsa Arsên Poladov kir yanî ew xwe xwe jî şanoger bû hunermend bû û we baş fehm kiriye yanî meriye hunermend. Em hîngê la ez ez jî hîn dibûm diçûme ser Dêresanakan kafê nizam ji jorê Dêresanakan kafeya mala jûrnalîsta jî pêş pêşberî wî bû. De gele car tev Arsên ez rûştime me kofê xwariye were cê kofê bû. Ez zaf nêzîk bûm tev Arsên erê. Ap Tomerî hergê em nihaka binerin ça me behs kir rastî jî Êzdîxane pêş diçe xandinê de jî govêka de jî lê kêmasiya van pirsa heye yanî ber bi huneriyê hindik diçin huneriya newneteverî wekî dinya nas bike şikil kêşî be aktyorê lîstikvanê fîlma bin Ew pirsî de em gelekî paş de dimînin ça milet. Tu ça dibînî yanî ewa talant nava êziya de tine yan hinan venabin. Talant heye. Niha pirs wê yekê ye wekî niha xwe temam ew ê digirin, bîznesê digirin. Yek çav de yekî pirsa vira ew ê jî heye. Divê filan kes aftoke baş dajo, bise ez jî baş im, bise ez jî baş im. Ew jî normal e, ew jî baş e. Ew jî na baş e. Pirsê se hene wekî Cemaet dî xwe kultura aqa nagire. Pey kultura naçe pey nivîskartiyê dikarî nivî ew hin bîznesê bikî hin mesela Êvarê xwe tiştekî binivîse. Lê ya şikilkêşa nabe. Nabe. Yani tu gerî rewca rojava te dest pê bike heta xelasiyê. Bene. Heye şiklekî wekî bona we gelek gelek yanî başqe ye wekî hûn nizam corekî din ew şikil we çêkiriye hez dikin tiştek şiklekî wisa heye bona we. Wira de? Na tomerî yanî. Tomerî berê de hebû. Berê wexta ez Hîn dibûm heta kamaza şiklê min hebû. Kamazek. Ew kamaz hêdî kûza girtî cure cure kûz cure cure ew ê başa başqa hebû. Yê kevinar heta kimbera bigire kûza ew derketî. Çû Çûn da bû. Çûn da bû. Çand da. Merî birin ve pêşkêş da. De ez hingê kirê dimam. Ez jora here deran here deran nizam. Yê hate hate dizîne yê ên da bû yê çawa bû. Sed heyf, sed heyf. Hêne se çûn. Bele. Lê tomerî hesabekî tune çiqas şiklê we ne yanî nizanim Ne wekî na hesab kim. Wekî hîngê dîsa dibêjim wekî hîngê wekî hesab kira wekî bi hezar şikil hebûn. Sêvanê çûm ser ada Sêvanê Ew Angliyasî jî hatibûn. Gele miletê başqa hebûn. Dihatin digeriyan axir xur dihatin dizivirin cem disekinîn. Tê birfoşî. Her kes şikilê xwe danîbû. Tê tê birfoşî min got na nafiroşim. Apim herge rastî jî binerin helbet me behs kir pêşdaçûyîna Êzdîxane û van goveke de ku paş de dimînin. Lê we xaxa jî got yanî talant hene ne navê zêde çimkî tu çiqa jî hîn bî wekî talanta meyre tune bi nikarî bi vî şikil kêş yan nîgar kêş. Ew gere hizkirin hebe. Heta tiştekî hez nekî. Çi dayîna Xwedê be. Dayîna Xwedê gere meyre hebe. Yek ya du ser hizkirinê ye. Gere tiştekî hez bikî wekî te hez nekir nikarî pêş de herî. Duwarekî tu hez nekî navê çi ye Kawetiyê bikî. Kawetî zanî. Erê. Birê xwe bi kawetiyê bikî tê çawa herî. Ya şikilkêşê esa tiştekî sana. Heta sozê xeberê herfan nizanî. Bele. Xwendinê nizanî. Na tê kurd çi cure bixwînî. Wira heye gerek ew bê dayînê. Pastanovke, pastanovkê datînî pê pastanovê gere bikî. Ya me me wexta întamê xwe dan, întam ev tiştekî îsa bû wekî kaxazê îsa didin, wekî te carekî ew rêzînke lê xist, ew diqerşe diçe. Zirav e, teneke zirav e. Pirsê sane têmşe. Elbet em gelekî şa bûn ku îro em rastî merivekî weke we şikilkêşekî mezin hatin. Gelek şa me wekî we derê me vekirî hatine. Xulam te ne Xwedê saeta baş bide û em hevîdar rastî jî ev hebûnka milet e. Ev hûn çêdikin rast e lê em êzdîxane bona me ye ev hebûnka. Nivîskarê me helbest û şêra hiştine helbest şikilkêşê me jî şikilê qîmetli dihêlin wekî Sedan salan wê bêne xaykirin û sedan salan behsa wan wê bêne kirin. Em gelekî razî ne. Heye tiştekî ku te yê bixwasta zêde kira ser xeberdana me? Ser xeberdana xwe ez tenê dikarim zêde kim wekî û ser çavê me hatine se dîsa dibêjim. Neynika Êzdîxanê ne Laliş TV. Yek ya dida jî were açixê baş dixwazim. Cemata me re miletiyê re miletê me temamiyet top topra xwe dinya kê ku dijî. Merîfeta baş. Bira pey xwendinê herin, pey nexş nîgarê miletiyê herin, zor zimanê xwe bîr nekin, ewa serê hemûşkê here. Wekî merî zor zimanê xwe bîr ke, ewa dî inda dibe çi. Tenê dikarin bêjin erê êzdî ye. De wekî êzdî ye, zor zimanê xwe nizan, axirê wî çawa ye. Ez tenê açixê baş baş dixwazim. Gelekî razî ne bo namê van berkergeyan ku em ê qebûl kir û em hêvîdar in ku çend sal şûnde em ê behsa şikilê nû bikin kîjan wekî wê çêkiriye. Malê ava gelekî razî ne. Belê temaşanen hêja em bajarê Yaroslavlê dîsa berdewam dikin programê xwe. Çawa we dît me program tevî apê Siyabend, Siyabendê apê Elî Elo çêkir. Em hêvîdar in ku rastî jî ev mîrata ku şikilkêşê me û hunermendê me dihêlin me re em ê xwedî derkevin. Bimînin tevî me.